Mehmet Uzun di yekê rêbendana 1953an de li Sêwereka Rihayê tê dinê. Heft roman û gelek ceribandin, lêkolîn û helbest nivîsiye û weşandiye. Îro hinek kes wî wekî serkêşê romana kurdî ya modern dipejirînin. Her çiqas ev cihê nîqaşê be jî lê rastî ew e ku ji wan kesan e ku berhemên wî herî zêde tên xwendin û hezkirin. Bi taybetî hêjayiya romana Siya Evînê û Ronî mîna evînê, tarî mîna mirinê gelek berçavtir e. Jixwe ev her du berhem ji bo zimanên biyanî jî hatine wergerandin. Mehmet Uzun ji ber xebata wî ya nivîsa li ser zimanê dayikê çend caran ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hate girtin û di girtîgehê de ma. Ji ber wan gefên li ser jiyana xwe di havîna sala 1977an de ji Tirkiyeyê derket û heyamekê dirêj li Swêdê ma. Ew endamekî çeleng yê PENê û Yekîtiya Nivîskarên Swêdê ye. Di sala 2005an de vegeriya Tirkiyeyê û li Stenbolê jiya. Li dawiya wê salê ji aliyê Wezareta Rewşenbîrî ya Hikûmeta Kurdistanê ve li Hewlêrê hat xelatkirin. Lê mixabin ku li 29ê meha Gulana 2006an de hat zanîn ku rastî nexweşiya giran ya pençeşêrê bûye. Mehmet Uzun di yazdê cotmeha sala 2007an de di saet derdora yazdan de li Amedê li nexweşxaneyê çû ser dilovaniya xwe.